Ji hêjayê Mihemed Reşîd Ormanî şirovekarê siyasî dipirsim. Hêjayê Mihemed gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Bawerim we axiftinên Serokwezîran Mesrûr Barzanî di panela herî dawiyê de li Davos guhdarî kirin ku gelek nîgeran bû li ser hêrişa mûşekî ya li ser Hewlêrê herwiha biryara siyasî ya Dadgeha Fîdral. Hewa çawa nirxandin axiftinên wî? Hemî demên hewa û bînerên hêja baş. Gotin û peyvên Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî vê panelê de girîngiyeke geleka taybet hebû. Çend xalek berçav kirin û ron kirin dayê ji wana gotî vêt Iraq serweriya xwe hebî dewleteka ne ya kamil siyade ye ya kêm serwerî ye mayî têkirinê dewrûbera gelek mişene tê de biryara wê destê wê de xelkê herêm xelkê Iraqê danîne vêt biryara wê ya serbexwe bîtin û biryara û paşeroja Iraqê wesa yanî aftêt berêz Mesrûr Barzanî bo hindê çûn ku paşeroja Iraqê destê xelkê Iraqê da bîtin û pêkhatên Iraqê da bîtin û ne ku biryara wa destê dewletê dewrûber da bîtin dîsa tundî ew hêrişa mûşekiya kiriye ser Hewlêrê îdane kir û ku eve eve jî wekî fişarekê bû ku wekî fişareka siyasî bû fişareke jî ku çû esl û esas bû şo ew hêceta wa girtî ku ku hindek kesanê di twêrê de bûn ku hêcetê hatî ew fişar ew jî merema wan jê ew bû ku fişarekê bêxine ser Herêma Kurdistanê ku destê xwe ji wê hevpeymaniya yan Partî Demokratî Kurdistan destê xwe ji hevpeymaniya digel Sedrî û Sina vekêşît. Her dîsa pêgirî ser hindê kir ku vê kêşe û pirsgirêkê deverê yê Iraqê yê eqlîmî bi rêka aştiyê bêne çareserkirin ne bi rêka tundûtûjiyê û her kêşeka li deverekê çêbît ya sînordarkirî nebû yê deverê belku kartêkirinê ser deverê hemî cîhanê hemî cîhanê diket wekî mesela şerê Ukrayna ku ev şerê peyda bûye navbeyna Rûsya Ukrayna cîhan hemî ya bûye qurbaniya vê ji layê aborî û ji layê siyasî û ji layê aramî û giranî û hemî şayînî her kêşek li deverê vê temahengî û hevkarî û danûstandin hebin navbeyna hemî layana da bişên wê kêşê çareser kin. Yanî xalek xalê gelek giring berçav kirin dîsa pêşêxistina mexsed pê ew bû ku hevkarî hebîtin kertê taybet rolê xwe bînît dewlet bihênit Iraqê da meselen pitir rolê xwe bibînin hevahengî hebîtin navbeyna Amerîka û Îran û va dewlet dewrûber û hemî bû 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 pêşêxistin û aramkirina barodoxê Iraqê nebû têkdanê çunku Herêma Kurdistanê daîmen fakterê ê girtinê ye, fakterê ê danûstandinê yanî bê êxîte berî şerî û berî dirûşm û tehdîda wê bê hemî tişt danûstandina bêne çareserkirin ne tundûtîjiyê û pêrişa. Baş e. Li ser meseleya biryara Dadgeha Federal li ser neft û gaza Herêma Kurdistanê ku dîsa Serokwezîran tekez kir, ev biryare biryareke siyasî ye, çi peywendî eleqa wê bi destûrê ve nîne. Kurdistan xwedana xwe biryara xwe ya serbexwe ye. Em pabend nabîn bi biryarekê wiha ku mafên gelê me tê de dihêne xwarin. Bi re'ya te Kurdistan çawa dikarîtin rê nedetin ev biryara siyasî yan nedestûrî li ser Herêma Kurdistanê? Bihête sepandin, her çi nebî ji aliyê wan welatên ku me hemahengî û hevkarî heye ji aliyê firotina petrolê. Cihê daxê ye Dadgeha Federal ya Iraqê ya ji qalibê xwe derkeftî ya ji wacibê xwe de wacibê wê ew erkê wê ew e bihêtin kêşeyên Iraqê çareser biket rêgir aştiyane ne bibîte astenga peyda ket. Nûke em berxe deynê biryarê Dadgeha Federalî hemiyê wezê Iraqê berew dûberekiyê û berew Nearamiyê diben. Yanî şîna rolê xwe bibînî kêşa çareser ket ya kêşa dirust ketin. Yanî şûrê dadgehê çareserkirina kêşa ye ne dirustkirina kêşa ye. Biryarê wê biryarê siyasî ne, biryarê kartêkirina dewletê dewrûber in ser dadgehê ya diyar e yanî ku ne ne biryareka serbexwe ye ne ne ya azad e di biryardanê de û di vî servî sîstemê vê birêve biçîtin dîsa dê bazê Iraqê her berew alo pitir aloziya vebe dê pitir çunku Herêma Kurdistanê wek defakto wek wek eqlîmekê gelekê karîger di deverê de ya bûye wek heke em sehkênê li eqlîmê cîhanê li gelek dewleta de pêstirîn eqlîm em şîn bijîn ji wan eqlîmê bi hêz e di cîhanê de ku şiyayî peywendiyê diplomasî yê aborî yê yê baş hebin gel dewletê dewrûber gel cîhanê gel rêkxiravê cîhanî û bibîte fakterê ê girtinê û aştiyê û azadiyê û û fakterê êmnahiyê û dijî tîrorê û nehêla tîror belav bît û karekê rolekê gelekê karîgerî mezin dît di şerê dijî tîrorê de û ê girtina dîsa Herêma Kurdistanê wekî nîşiya. Iraqa nî de roleke karîger bibînê ku Iraqa nî dirustkirina Iraqa nî de Herêma Kurdistanê roleke gelekê karîgerê başê dît û û heta nû jî em her hemî boçûnê me, hemî pêhengavê me, hemî gotinê me ew in ku em bi rêka danûstandina, bi rêka aştiyê, bi rêka bîrora azad em kêşa çareser keyn ne Başe hêja Mihemed Raşîd Ormanî. Yani Kurdistan çawa dikarîtin di nava van hereşeyên emn û ewlehî, parçebûna navmala şîeyan, zêdebûna hejmûna mîlîşan, hereşeyên yan jî zêdebûna hereşeyên DAIŞ'ê di navberê de bibîte fakterekê bihêzê peydakirina emn û ewlehiyê hem li Iraq û hem jî li navçeyê. Ji ber ku panel bi xwe jî li jêr vê navnîşanê bû. Yanî karekterekê nû yê peydakirina emn û asayîşê li Rojhilata Navîn ku mebest jê Herêma Kurdistanê çawa dikarît? Herêma Kurdistanê wek hêzeka aborî, siyasî, diplomasî ya karîger bandoreka geleka mezin a heye li Rojhilata Navîn û heker kêşa Kurdî çareser nebî bi rêka aştiyane Rojhilata Navîn jî nakevîte di aramiyê de. Yanî heta li destpêka damezrandina axa Iraqê boçûnê gelek Brîtanya ew bûn ku eker kêşa Kurdî nehête çareserkirin dever aram nabîtin û fêlen jî wesa bû ku em wextê ku kirîne parçek ji Iraqê bi nerazîbûna me heta nû ke Iraq ya di ezemata û di nexweşiya û çunku ev hikmetê tên ne hikmetê demokrasî ne ne hikmetê barî bi azadiyê û mafê mirovî û mafê kêm neteweya hey daîmen yanî mafê ya bizava kirî ku ku hemî gava hawlatiyê Hawlatiyê ne meselan Ereb em bijîn di Iraqê de yê derece duyê hisêbî derece sê û ne tund û tîjiya beratiye ya ji zimanê wî hatiye ihtimala gelek jê hatiye bêberkirinê gelek mafê wî hatiye xwarinê da ev e yanî wekî dî pisyara te Herêma Kurdistanê me vêt me nevêt yanî giringiyeka mezin her netewê tê girtî bigire ji Amerîka û dewletê zilhêz giringiyeka mezin didene Herêma Kurdistanê yanî dibînin ku Baregayeke yan devereke aram e bo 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 hemî deverê yanî gelek cara kêşiyêt Iraqê yê li Herêma Kurdistanê hatîne çareserkirin yanî nebûye devera ya têkdanê bo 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 menteqê belku belku bandora me bandoreke pêz e yanî wek defakto wekî wekî herêmeke federalî ya destûrî ya ya pêz vê teamulê digel me bikin û her wekî wekî Serokê Herêma Kurdistanê, Serok Barzanî, Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê rolekê gelekê karîger dibînin di van hemî danûstandina de di navbeyna layenê Şîî û Iraqê de dîsa danûstandina digel dewletê dewrûber peywendiyê pês me tên digel dewletê Kendavî digel Tirkiya digel ew dî ku pirêkên çareserî hemî kêşe bêne çareserkirin pirêkên aştî hemî kêmasî bêne çareserkirinê belê. Baş e. Hêja Mihemed Reşîd Ormanî ka tu ji kerema xwe li gel me bimîne. Ji hêjayê Mihemed Reşîd Ormanî şirovekarê siyasî dipirsim. Hêjayê Mihemed gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Bawerim we axiftinên Serokwezîran Mesrûr Barzanî di panela herî dawiyê de li Davos guhdarî kirin ku gelek nîgeran bû li ser hêrişa mûşekî ya li ser Hewlêrê herwiha biryara siyasî ya Dadgeha Fîdral. Hewa çawa nirxandin axiftinên wî? Hemî demên hewa û bînerên hêja baş. Gotin û peyvên Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî di vê panelê de girîngiyeke geleka taybet hebû. Çend xalek berçav kirin û ron kirin dayê ji wana gotî vêt Iraq serweriya xwe hebî dewleteka ne ya kamil siyade ye ya kêm serwerî ye maytêkirinê dewrûbera gelek mişene tê de biryara wê destê wê de xelkê Herêm xelkê Iraqê danîne vê biryara wê ya serbexwe bîtin û biryara û paşeroja Iraqê wesa yanî wextê berêz Mesrûr Barzanî bo hindê çûn ku paşeroja Iraqê destê xelkê Iraqê da bîtin û pêkhatên Iraqê da bîtin û ne ku biryara we destê dewletê dewrûber da bîtin dîsa tundî Ew hêrişa mûşekiya kiriye ser Hewlêrê îdane kir û ku eve eve jî wekî fişarekê bû ku wekî fişareka siyasî bû fişareke wî ku çû esl û esas bû şo ew hêceta wa girtî ku ku hindek kesanê di twêrê de bûn ku hêcetê hatî ew fişar ew jî merema wan jê ew bû ku fişarekê bêxine ser Herêma Kurdistanê ku destê xwe ji wê hevpeymaniya Partî Demokratî Kurdistan destê xwe ji hevpeymaniya digel Sedrî û Sina vekêşît. Her dîsa pêgirî li ser hindê kir ku vê kêşe û pirsgirêkê deverê yê Iraqê yê eqlîmî bi rêka aştiyê bêne çareserkirin ne bi rêka tundûtûjiyê. Û her kêşeka li deverekê çêbît ya sînordarkirî ne bo wê deverê belku kartêkirinê ser deverê di hemî cîhanê hemî cîhanê diket wekî meselen şerê Ukrayna ku ev şerê peyda bûye navbeyna Rûsya û Ukrayna cîhan hemî ya bûye qurbaniya wê ji layê aborî û ji layê siyasî û ji layê aramî û giranî û hemî şayînî her kêşek li deverê vê temahengî û hevkarî û danûstandin hebin navbeyna hemî layana da bişên wê kêşê çareser kin. Yanî xalek xalê gelek giring berçav kirin dîsa pêşêxistina mexsed pê ew bû ku hevkarî hebîtin kertê taybet rolê xwe bînît dewlet bihênit Iraqê da meselen pitir rolê xwe bibînin hevahengî hebîtin navbeyna Amerîka û Îran û va dewlet dewrûber û hemî bû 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 pêşêxistin û aramkirina barodoxê Iraqê nebû têkdanê çunku Herêma Kurdistanê daîmen fakterê ê girtinê ye, fakterê ê danûstandinê yanî bêt êxî te berî şerî û berî dirûşm û tehdîda wê bêt hemî tişt danûstandina bêne çareserkirin ne tundûtîjiyê û pêrişa. Baş e. Li ser meseleya biryara Dadgeha Federal li ser neft û gaza Herêma Kurdistanê ku dîsa Serokwezîran tekez kir, Ev biryare biryareke siyasî ye, çi peywendî eleqa wê bi destûrê ve nîne. Kurdistan xwedana xwe biryara xwe ya serbexwe ye. Em pabend nabîn bi biryarekê wiha ku mafên gelê me tê de dihêne xwarin. Bi re'ya te Kurdistan çawa dikarîtin rê nedetin ev biryara siyasî yan ne destûrî li ser Herêma Kurdistanê bihête sepandin, her çi nebî ji aliyê wan welatên ku me hemahengî û hevkarî heye ji aliyê firotina petrolê. Cihê daxê ye Dadgeha Federal ya Iraqê ya ji qalibê xwe derkeftî ya ji wacibê xwe de wacibê wê ew erkê wê ew e bihêtin kêşeyên Iraqê çareser biket rêgir aştiyane. Dîsa vedigerme ve aliyê mêvanê xwe hêjayê Mihemed Reşîd Ormanî. Hêjaya Mihemed, yanî di nava Iraqeke wiha bê serûber ku tiştek bi destê wê nîne, ne hakimek heye, ne wezîrek heye, Tu zanim sultana êdî çi dibêjinê. Yanî Kurdistan çawa dikarîtin bihêz bît? Çawa dikarît ya me heyî biparêzît? Kurdistan dê bo parastina asayîşa neteweyî hemî pêngava havêjî dê hemî bizava ket. Em dê weke tu bi derfetê bide em Îman Xan. Belê. Ev korbendê aborî li Davos korbendekî wisa bi hêz, 2500 kes pişikdar min siyasetmedar û serokwezîr û û bizneskar û û biznesmen û û xebîrê stratejî û dehan kesayetiyê di navdarê cîhanê di vê korbendê de amade bûn û pişikdarîkirina berêz Mesrûr Barzanî di vê korbendê bi xwe de rastî yanî hêzek û quweteka mezin da Herêma Kurdistanê. Ev e ne tiştekî biçîk e. Yanî em ê berexet deynê teamula van seroka û van wefda û van ewê diya digel hemî digel Birêz Mesrûr Barzanî wekî wekî serok komarekî digel tête kirin. Yanî dîdara wî digel digel wefd digel serokê ajansa Cayka ya Yabanî û digel wefda Behrênî û yê ku yê Urdinî û dîsa digel yê Ermînya û û Qetar û girêdana çendîn ev e derfet in bo gelek miletekê wekî me dijneva diplomasiyet il minasibat yanî eva em mifayê jê wergirîn diçin wextê yek ji armancê serekiyê Berêz Mesrûr Barzanî bû ku vê korbendê ew bû vê dengê Herêma Kurdistanê û azar û deng û azar û nexweşiya Herêma Kurdistanê bigehînte cîhanê bigehînte van berpirsa yanî ku zulmeka li me tê kirinê me em miletekî aştîxwaz în em miletekî me divêt mafê me berze nebît me çi tiştê zêde teleb nekiriye me kes dagîr nekiriye me çi hêrş nekirine ser kesê me divêt em bi aramî bijîn em miletekî kevnar în di vê deverê de yanî êk ji wan ve çendîn evdî yê kirîn kombûnê berhemdar ji wan meselen wekî Li ser astê bazirganî, li ser astê teknolojî, li ser astê bazarê dî bihêne vekirinê, kertê giringîdan yanî jêderên dihatî zêde kin, giringî bi tirê nedêne ser naftê, belkî kertê meselen gel gel ya gel serokê ajansa Cayka Yabanî ji wan re bû kertê kiştûkalî û yê bazirganî û gelek giringiyê bideyne yanî yê teknolojî dîsa her wesa dîsa gel Qetar ka dîşawa sîstemê bankî pêşêxîn. Dîsa digel dewletê dî hemiye ku me çendîn ew ê dî hatine kirinê ku ku bi zovê bike webehênan Kurdistanê zêde bîn. Mifa ji ji ezmûnê dewletê dî wergirîn. Yanî ev seredane derfeteka mêjûyî ye, derfeteka geleka giring e û em pê keyfxweş in û serbilind în. Vî şiklî. Yanî ev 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 dîdare hemî têne kirinê û wekî kesekê diplomatkarê serkeftî û yê yê wekî aborînasekê serkeftî û projet başê tey bû bû paşeroja Kurdistanê em em hêvî û umêd în ku dê paşerojeka Kurdistanê roj bi rojê paşerojeka geştir me hebît bes pêşe mercî ku aramî li deverê hebît ne hindî şer û ajawe û nexweşî hebin dîsa her dê dever berew paş veçîtin û dê Xelkê hejar û bine bire qurbanî van nexweşî û şer. Mesela ji bilî needaletiya di rêvebirinê de ji aliyê hikûmetên yek li dû yekên Iraqê, Serokwezîran behsa wê yekê kir ku welatên dost û hevpeymanan çi pêngaveke kirdarî nehavêtiye bo vegerandina pêgeha Iraqê. Bi re'ya hewe çi mesilheta van welatan tê de ye ku Iraq di vê rewşa bêserûbera siyasî de bît bi dereceyek? Ewan ev dewlete yê Iraqê dikene rêkek pirek ser re biçin berjewendiyê xwe yê taybet ser hisêba xelkê Iraqê ser hisêba pêşveçûn û pêşveçûna Iraqê Ku bikene pirek bi xwe ser re biçin armancê di xwe yê di nerewa li deverê bi cih bînin. Yanî ev e cihê daxê ye ku her ji bidayetê were ji 2003 heta nû ke ev dewlete yê bi zavê dikin Iraq aramiyê û êkgirtinê bi xwe ve nebînît. Çunku êkgirtin û di hebûna Iraqeke demokrasî ya pêşketî li deverê ew wesa hizir dikin ku dê dijî berjewendiyê di we bît bi rêgir ku ku berjewendiyê di xwe neşên ecendayê di xwe li deverê bi cih bînin. Yanî em Ev cihê daxê ye. Yanî Amerîka meselen gelek cara îhtîmal e ya ya tered ewî dê diket ya dulayenî an her serokek dihêt newekî siyasetê dê bikarînî dê digel Iraqê. Yanî her bere xwe dê yê careka dî çin berew Îranê ve wî eleqe dê dixwe digel Îranê girê den yanî çi biryareka bi diristî heta nûke Amerîka bi diristî wewqifê wê gelek wazih nîne li ser Iraqê. Yanî wek taybet nûke Îran û Tirkiye û ev dewlete hemî yanî maytêkirina Ya we li Iraqê kirî ku em şîn bîne te hema ya Iraq wek dewlet nemaye. Yani ya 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 parçe parçe bûye. Xwedana biryara xwe xetê tu xwedan xwedan biryara xwe ya serbexwe nebî ma dê çawa şit biryareka dî de. Yani digihne rêkeftinekê te dît may tî na dewleteka dî hat ew rêkeftin cayeka dî ji bilî bireve. An fişarê xiste ser layenekê dî ku ew ê careka dî wê rêkeftinê careka dî têk bide te ve. Yani ev e vî barûdoxî îhtîmala Iraq nagîte belku Bi rêkê demokrasî, bi rêkê hilbijartinê azad, bi rêkê dirustkirina hikûmeteke tewafiqî çi mane ye? Yanî eke ev hêzê dî ev ê hilbijartina de serkeftin neyîna bibine hêzê opozîsyon û rolekê karîger bibînin û çira nav camê de bo hilbijartinê têd xwe amade kin. Yanî tê de ye eke eger hikûmet hikûmetê hikûmetê tewafiqî necahetê li herêmê li Iraqê neyîna ye. Bilakî vê neqlê de bizavê hikmekê nî yanî em em çêkin Iraqê. Hêja Mihemed Reşîd Ormanî şirovekerê siyasî ji Dihokê gelek spas bo hewa.